Li Sûret Yûsif îşaret wiha hate mewzuê çavlêdanê çav û zariyê li ser zimanê Yaqûb aleyhisselam babî Yûsif pêxember aleyhim wesalatu wesselam. Û çî bi tuçê xwe hinardin Yûsif bizir bibû. Û çî bi tuçê xwe hinardin li bo Misrê ez zor bi tuçê û maşallah û ciwanî ji bûn xir. Çi fermû? Ya beniyye la tedxulû min babin wahid wedxulû min ebwabin muteferriqa. Gotê kurê xwe miya. Li yek derge nesne jorê, nesne bajêra. Çunku hemiye ciwan bûn û pêk ve biçin dibên eve çi ne, eve çi binemara, eve çi em ew ciwan in. We dixûl min ebwabî muteferriqa. Her hindek li derge çi her ne jor. Ev işarete ke çav, çav û zar we hey. Bes însan îmandar xwe parêzît. Ezanî we hey, îmanî we pê hey. Ku we hey çav û zar, ehe xweşe parêzît. Pişta xwe qaymeke pe Xwedê Teala û pe efkara ke dêne serê û destê xwe pe esbaba girî tewekkul jî ser Xwedê Teala ye.